Bînerên hêja wek hûn dizanin kesê hunermend dikare gelek hûrbîniyên jiyanê bi xwe re hilgire û dawiyê wan bike berhemên balkêş wek mêvanê bernama me hunermendê şêwekar Ebdilkerîm Mecdel Elbêk got çîrokên zaroktiya xwe û bîranînên xwe li Hesekê û gundê xwe gundê Morîk kirine berhemên hunerî bi şêwaza hunera hevçerxî. Gelek ji wan çîrokan dibêje. Ebdilkerîm niha mêvanê bernama me ye. Hunermendê şêwekar Ebdilkerîm Mecdil Bêg gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Serçava hela serçava kak Luqman. Ehla wsehla. Ebdilkerîm karê te yî gotit ki rastî girêdanek pir mezin bi bi bîranîna heye. Bi zaroktiya tev heye, bi gund heye, bi bajara bajarên ku tu lê perwerde bûyî, mezin bûyî. Tu wan di karê xwe de, di karê xwe yê hunerî de tu wan diyar dike. Taybetî jî ew çîrokên dîwara, ew zaroka li ser dîwara tiştin çêdikirin, te bi xwe re hilgirtiyî û tu bi awayekî nûjen tu wan di tabloyê xwe de bi kar tîne. Dixwazim li ser vê proja ku tu bi sala ser kar dike, çîroka te û dîwara çawa çêbûye û çawa tu kari bi kar bîne bi şêwazekî hunerî? Belê, spas ji te re ser vê derfetê. Bi rastî ev kar dest pê kir di sala 2006 de me yanî me hawiland ke ez zemen birisimînim. Ev ji dest pê kir wexta ke min xwest ez demê birisimînim. Min dîwarin kevn didîtin. Bi rastî gelkî ji min re gelkî balkêş bû. Ew dîwarê ê bajarê me meselen wek Hesekê ya ê li gundê me çitê bi bi materyalên ê ê mehellî hatiyî çêkirin wek meselen dîwarê me ê ji kelpîça ya ji meselen ji pûş û ka û ev tiştê wilo me çê dikirin. Ya dîwarê Hesekê ê Ge bîranîn li ser hebûn ew meselen nivîsê zaroka me me hewiland ge ez van çita giştikî bi hev dim û ez pê tabloyek nûjen çêkim, tabloyek neh çêkim. Bi rastî tişkî dijî tiştin din jî li Şamê meselen gelek dîwarên kevn hebûn li Şama kevn ew jî me bi kar anîn, me suretê wan kişandin û me li cem xwe top kirin wek dîkomentê me çêkirin. Û piştî wê me me risimandin ew me çêkirin di tabloyê xwe de. Belê. Belê. Belê karê te bêtir yanî şêwaza ku tu kar dikî şêwazek nûjen e Abdulkerîm. Ev şêwaza nêzî em ji yer dibêjin abstract. Tu çîroka xelkê dibêjî xelk nî ku yanî hîn di jiyana gelekî normal û gelek asan de dijîn. Em bêjin li paş mayî heger em nav lê bikin. Çawa tu li hevdû siwar dikî? Tu dixwazî Peyama xwe bişînin ji kê re? Yanî peyama ev tiştê ku bîranîn û çîrokê bi xelkê girêdayî, bi gund girêdayî, wek te got bi pûş û bi ax û bi kelpîça girêdayî, lê tu bi awayekî nûjen tu çêdikî. Tu dixwazî ku tu wê peyamê bigihînî xelkên dervî civata xwe yan ji civata xwe re tu dibêjî? Bi rastî ew ji bo civata min û ji bo xelkê dervî civata min e. Bi rastî ji ber wexta yek bi hunera xwe diştexile ew yanî xitaba xwe dibêje wek dibêjin wek bi erebî dibêjin yanî ev ne ji ji kesên mehdûd re ne ew kesên meselen miletê me ew kesên me na ev girêdayî bi tiştin firetir yanî mujtemaatên mujtemaat bi nihaya mujtemekî kurdî dayîşin bes derdora me ereb hene û tirk hene û kesên wekî din hene yanî Feşberlo ev tiştê hanî zimanê hunerê zimanekî pêşketî ye. Yani ana gelek mumkin dibêjin inu mesela te abstrakt dirsimîne bes gelkî mumkin kesê yani gelek hebin jê fêm nekin ji ber abstrakt zimanekî zehmet e. Bes ez dibînim ez murahene dikim ser zeka a a a a kesên me ji ber karin vî tiştî bixwînin Luqman zanî çilo ji ber bi ihsas û bi hestê xwe karin ev tiştê henî ev tiştana digên wan ji alîkî dijî dê erê abstract dirsimînin bes di hindirê wê de gelek sîmbolin û îşaratin mezin hene ev îşaratana ev simbolana tên xwendin yani mero kari bixwîne bi rastî fa dîwar bû dîwar bû wek hicetê ji bo ez demê birisivînim û nefsa wextê jî dê tiştin yanî wek dibêje tiştê êk bala min dikişînin ew êk dixwazim ez wan. Yanî ez li pêş bixînim ew ez wan pêşkêşî yanî millet bikim ew mujtema bikim yanî bi şekil am. Niha tu li Elmanya dijî û wek yanî me anî pêşî ji me anî ziman ku girêdana te gelekî bi bi mirov girêdayî bi însanê ku tu di nav wan de xwedî bûyî. Yanî Kurd û însanê Sûrî jî ku ji demekê dirêj tu li Şamê jî mayî paytexta Sûriyê. Girêdana te bi wê pêkhateya ku li Sûriyê gelekî bi mirova ve heye. Niha tu hatî cografiyek din, kulturek din, çandek din li Ewropa. Ê tu çawa karî dan û sindinê pê bike? Ev gelo ev tiştên di buxçika te de wê bi te re bimînin, wê bi te re derkevin li wê de ji bo kesê Elman, ji bo kesê biyanî yan wê bê guhertin li gor civata niha ku tu lê dijî? Baş e, pirsa te xweş e Luqman, spas ser vê pirsê. Bi rastî ev tişteya yanî tiştê êgim ji miletê xwe anî ya êgim ji coğrafya xwe anî wê bimîne ekîd. Ev ew tişkê wê bimîne. Bes ez karim ser lê bikim, ez karim tişkî nûjen çê bikim bi zimanekî li vir Ewropî jî karibin fêm bikin. Yani ev tişkî gelkî giring e bi nisbê ji min re. Li vir gelek medarisin ya wek dibê îtîcahatin muasir hene nûjen hene. Belkî cem cem Kurda gelekî tune bin ew yani li gor li gor itilaa me mumkin ew hîn nihin yani. فمثلا ez karim bêjim wek numune مثلا performans hey مثلا karê video art heye مثلا ew enstelasyon heye jêr dibêjin. Evana binisbê ji mujtemaatê Kurdî û ji fenanê Kurd re ez bên belkî hîn Tiştên nihin hîn derbasî yanî derbasî gavê xwe di van aliya di xweşik navêtine. Tiştê xwe min xwe re anîne ew zakîra me û miletê me bi min re ye yanî ez dirsimînim yanî û ekîd yanî li vir jî tesîra fenê nuh ew hunera nuh a nûjen li min dike bandora xwe distîne. Ji ber ji ber wilo ez dibêjim bi wextê re hêdî hêdî wê netîca ku xwanê bike yanî û berê teceribê min di vê çîrokê de hene jî min çitin got çêkirine tu zanî yanî. Belê. Belê ji xwe zêwerim ser wana jî yanî ser peyama ê hunermend. Peyama hunermend te dî huner tiştekî nû ye heyanî ana jî hîn lê pirs dibe ka huner çi ye. Huner gelo peyamekê rasterast dide kesê bîner, kesê li derûberê xwe yan huner ji bo hunermend bi tenê, bi xweşikbûnê, bi ciwaniyê bi girêdayî ye. Ê te diyar dibe tu tu ji aliyê dinê yî, aliyê ku tu peyamê bigihînî ji ber di karê te de gelek karê te min şopandî, min dîtî ku tu dixwazî peyamekê di riya karê xwe re bigihînî. Ew peyam digê Abdulkerîm di di karê te, di karê hunerî de peyam diyar dibe digê xelkê derûber, digê em bêjin kesê siyasetmedar, digê civatê yan na, yan jî hunermend di re dimîne. Bi zehmet bûn, bi zehmet bûn mero kar bêjê ji ber kesê kesê Ewropî ew kesê mujtemaatê ê biçkekî vekirî ev çitaya digê wan bi rastî karin ji ber berê fêr bûne û berê dîtine di civaka me de ev çitaya ne biçkekî kêm û ew jî wext cêr lazim û em nikarin bêjin çima civaka me nikare vî çitî bixwîne ew çitê ê nûjen bixwîne di hunerê de. Ji ber civaka me gelek jêr lazim e. Yanî barê wan gelkî giran in. Heya ge em wek dibêje em ji wan em ji wan bixwazin inu tişkî wilo fêm bikin û tevî wilo jî pir in bi hezaran êk vî tiştî yanî qebûl dikin û jê hez dikin û karin xweşikê heta lewhê ji ew tabloyê ji hevdû bixwînin û bêmana inu bixwînin û mumkin mulahazata jî bêjin ew meselen ew ew neqd hebe ew çit miştin wilo yani. Belê. Ebid tu ji hunermendê Kurda li Sûriye yani ji wan hunermendê ku xebatek te berçav bû hinek heval û dostê din jî li Sûriye ser asta Sûriye bi rastî karekî baş kirin di hunerê de ku navê wan derket him wek hunermendê Kurd him jî çalak bûn di nav tevgera hunerî li Sûriye bi giştî. Ji bo nerîna te li ser hunermendê Kurd a heger ez bêjim tu çawa dibîni te dî huner Kurd bê dewlet in, Kurd bê sazî ne bes bi serê bi tena xwe yanî takekesî kar dikin û karê wan jî berçav rastî yanî xebatnî wek li gor nerîna min xebatnî baş dikin. Tu çawa dibîni ev tevgera hanê? Tevgerek baş e, tevgerek wê encamekî baş bide di rojên tê de? Berê, berê. Bi rastî tevgera xortê Kurd û huner hunermendê wan tevgerek gelkî baş e û tim li pêş in li sefê li sefê pêşîn e. Bes wek me got wek em tim em behs dikin yanî saziyê me tune ne yanî muessesatê me tune ne ji bo dema van fenana van hunermenda bikin yanî. Tê bîra me em wexta em li camia bûn li kuliyê bûn doktorekî gelekî bi nav û deng navê Nizar Sabûr ser xortê Kurda got go bi erebî got go sewfe yehteluneha bimana inu rojek wê bê wê ew ê li pêş bin û bi rastî Çi xortê Kurd dihat Kuliya Finûn Cemîlê a li Şamê tim yanî li pêş bû û tim xuya bû yanî. Fe ke efrad fenanînê Kurd ew hunermendê Kurd tiştin gelkî palk tiştin gelkî palk balkêş pêşkêş dikin. Lê belê sazî tineyî yanî ew em karin bêjin platformê Kurdî platformê çanda Kurdî jî hîn çê nebûnê yanî ji bo ji bo van hunermenda de'm bikin. Ev ev nerîna min yanî bes wek ez berê. Ev tiştekî din ez bêjim yanî te anî ziman te got piştgiriya wan ya saziyê wan tune ne. Heger em bêjin ji bo piştgiriyê ji bo ku van hunermenda yanî bidin pêş tecrûba mileta heye tecrûba yanî mileta heye ku hunermendê xwe dane pêş û alîkarî dan wana wan xistine rêzek pêşî di ji bo ku bibin wek nasnama miletê xwe. Ê Kurda hîn negihane wê ew astanê. Heger ez ji te bipirsim çi çawa yek kar alîkarî bike? Yanî ji bo te tu wek hunermendekî gelo pere, gelo sazî, cihekî, gelo derî vekin, ragihandin bi çawa rê li ber hunera te bê vekirin? Çi tê xwestin? Bi rastî çi tê xwestin ji bo girê li ber hunera me ya hunera ey hunermendekî Kurd vebe têkilî lazim e, têkiliyê ê îctîmaî û ji canbê yanî ji aliyê aborî jî dehm ji wan lazim e. Platformên ji wan lazim in, muessesat ji wan lazim in. Û ev muessesatana û ev tiştana ji bi rastî jî cara jê wexta mero tê mero diştexilê çê nabin illem yanî welatek hebe ya meselen hikûmak hebe ya meselen tiştek hebe ji bo dema van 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 kara bikin. Hunermend bi serê xwe nikare tişkî bike yanî kare kare grûpekê çê bike kare pêşengehekê çê bike pêşkêş bike pêşî cumhur bike yanî bes jê pêvin nikare ji ber daîmen canbê iqtisadî wî dixîne û xisûsan ana gem bêjim Kurdê Sûrî wek nimûne ana yanî Qismê ê gel welat mane zehmetbûne gelekî yanî gelek zehmetbûna dikişînin û ê li vir jî hatine ew jî 4-5 salê ewilî zehmetbûna a welatê nuh heye ziman heye ev çîrok mîrokê din hene. Fe em vegerin yanî dema iqtisadî tak mero bêje a herî giringî divê divê çîroka hanê. Biraya min. Çawa ez dixwazim bêtir yani li ser wê bisekinim. Çawa dama iqtisadî yok te dibêje. Yani galîrî mesela em bêjin nimûna hebû tu kesek jî ye tu ji wan kesanê got endam bû li li Şamê kesekî karsaz maldarekî Sûrî galîrîk vekir navê galîrî Eyyam vekir ku hinek beşek ji hunermenda anî cem xwe û bi kar wan alîkariya wan kir. Berhemê wan jî firot û li aliyê dinê jî yanî piştgiriyeke aborî da wan hunermendana ku jiyana wan bi rehetî karîbûn xwe vala bikirana ji hunermendê xwe. Yanî ew tişta di nav Kurda de em bêjin ev aliyeke ku karibin alîkariya hunermenda bikin yanî têkev nav huner têkev nav bazarê de. Berê ev ya alîkê yanî ev ya çi tê te got ev galerîk bû yekî maldar bû galerîk çêkir û gelek firuê xwe çêkirin yanî li Misir çêkir li London çêkir ana di firê wî hene li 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 Îmarat li li Beyrût çêkir yanî bûbû wek silsilakê yanî ev tişt rokê ji roja hinek maldarin Kurd karibin tişkî wilo bikin wê gelkî baş bê û fêda wê iqtisadî jî heye ji ber jê fêde dikin yanî ji xeyrî wilo platform çê bibin yanî meşarî bên qedmandin proje bên qedmandin ji xortê Kurd bê gidiriya nivîsandinê de bê ê çandî bin platformê çandî meşarîa binivîsînin meşarîên eleqeyê bi muzîkê hebe ya bi ya bi bi şêwekariyê hebe ya bi nivîsandinê hebe û dema wan bikin bi pera yanî ev dema hanê jî Tê kirin karê pişkekî ev hunermend ser nigê xwe bisekinê yanî. Bilaxas yanî ez vê tiştî dibêjim ji bo gê bêtir xortê me ê ana mesela bêjin li Rojava. Ev ya tiştekî girkî ji wan lazim bê. Platformek çê bibe karibin. Hunera xwe tê bixedimînin, pêşkêş bikin û wek em jê bêjin bi erebî jê bêjin musabiqe pere êg mesela distîne vê musabiqê ew mesela meşruê xwe terh dike ya projeya xwe pêşkêş dike lijna keyî dixwîne dûrakê diferizînin kîjan baş e kîjan ne baş e mesela mecmuak caîzakê distînin ew caîze xalîben madî ye û dûrekê wextak diwarê nivîsandinê de bê ji wan kitêbê wan tebiîne wextak diwarê şêwekariyê bi mesela mumkin ji wan pêşengehekê gelkî giring ji wan çêkin li Ewropa yani çi mane çi mişkileyî yani mişkile tune yani û karin êk bixwazin karin yani kesin henî karin êk berê zû li Ewropa kar dikin û cî û welat nas dikin. Belê. Abdülkerîm niha li Almanya hêdî dî jiyana xwe te ava dike. Karê xwe jî te yanî tu li wê de çûyî jî tu dîsanê jî çalakiyê xwe li gor derfeta tu beşdarî çalakiya dibi, tu berhemê xwe dike. Niha em bêjin projeyên li pêşiya te. Tê li ser ev projeyê xwe ya berê got li Sûrî bû, tu li welêt bû, te tê tê berdewam bike yan tê têkeve em bêjin projenî nuh li pêşiya te hene, tu amadekariya wan dike, tu dixwazî pêşkêşî yanî gotina te, peyama te her ji xelkê Elmanya yan xelkê dinê re. Çi proje pêşiya te ne? Bi rastî proje yani ez projeyê min berê ez hîn bi wan yani bi wan re berdewam dikim. Yani mesela dîwar û zakîra û ev çîrokana hîn ez bi wan yani hîn ez ser wan kar dikim. Tiştên neh jî hene yani cana jê ez dinivisînim. Ez projeyê xwe dinivisînim, ez nuqatê wê esasî datînim û tiştna jê ez bi kar tînim, ez ana tiştna bi kar tînim. Yani mesela wek nimûne ez bêjim ana ez ser çikî kar dikim eleqê wê ew jî bi zakire heye bes Ez suretên kevn dicivînim, suretê kevn ê ê wek dibê civaka Elmanî a sivîl taban ê kevn ê di dema şerê cîhanê di dua de di wê fetrê de ez didim hevdû suretin reş û spî û ez suretin kevn jî didim hevdû ji meselen ji welatê me û ez dihawirîm bi wan tişkî nuh çê bikim yanî wek Pişkekî ve huner hunerek nûjen e. Ez karim bêjim bi erebî jê bêjin yani iadet tedwîr iadet tedwîr zakira ew vegerandina a a a balkêşiyê nizam bi kurdî bi dad bê çi dibêjin bes ez dihewlêm ser vî vê çîrokê kar bikim û ana kar dikim û inşallah di demên bê de belkî em bi Wek dibêjin netîcakê derkevin. Baş e Abdulkerîm pirsek min î din di ji bo bînerên Elman. Niha Sûriye tu ji welatekî çûyî welatê şer e. Niha Sûriye cihê herî metirsîdar e dinyayê de. Navê Sûrî me re tirsîne navê tenê. Lê belê beşek tu jî ji wan hunermenda ye. Beşek ji hunermendên Sûrî, Kurdên wê, Erebên wê, Xristiyanên wê tev di derketine Ewropa gelek ji wan em bêjin. Û li karê xwe berdewam dikin yanî di aliyê muzîkê de bi şêwekariyê de bi berdewam dikin. Ew ew nerînekê diguherîn li ber pêşiya xelkê ku li çav li Sûrî dikevin ku ciyê şer tê de yê ku lê belê hunermendê wê heqase hene, heqase rewşenbîrê wê hene. Ew sûreta diguherîn di mejiyê xelkê de ku şer tiştekî derewîn yani tiştekî mirova dixapîne a rastî ne wilo ye. Berê rastiya mirov derdikeve di riya hunerê re. Berê rast e. Ew di ey civakê de ew di ey mujteme de heyî jê dibêjin sora nemetiyê yanî sorak nemetî stendinê ser vî mujtemeyê ê kurdî ya ê erebî. Bes wextak dibînin va hunermend hene, va muzîkjen hene, va nivîskar hene hinkî nerîna wan tê guhertin û bi rastî. Û bi giştî jî ev hunermendê me ya muzîkjenê me giştî jî tişkî gelkî balkêş pêşkêş dikin bi rastî yanî ji ber karê wan li pêş e fextak dibînin vî tiştî wilo difaciin û karê we baş e û hûn yanî tişkî gelkî xurt hûn pêşkêş dikin. Berê ez wilo dibînim rast e xebera te yê. Belê. Hunermend Ebdulkerîm Mecdelbêk gelek spas bo vê derfetê. Te hinek tiştê xwe bi me re parve kir, serkeftinê şer dixwazim. Hêvî dikim ku karê te li wê de jî li pêş keve, karê te bê dîtin û bela bibe li seranserî cîhanê. Her şad be. Spas Luqman, spas ji te re û ji bername te ya Hewtreng.